Tev rabin zû, miriyê li gorê, rê bidin hevdû binerim dorê. Xêr û xweşî çû, dem dema zorê. Tole û rovî, şêr û gernasî, ketine nav hevdû ji hev nabin nasî. Wek derya şelû hev bixwin masî. Carkê binerin li mezelê hanê. Pir demin dirêj bi hev rimane. Li gund û çolê bi hev re geriyane. Li ber rêzê dama bi hev re kenyane. Şiyar bibin ey gelê vî gundî. Heya kengê ev perçe û bendî. Ez dibêjim ez ev cara çendî mêrxasî ne ew hildana zendî. Bipirsin her dem li koka dîrokê. Guh nedin her car peyv û çîrokê. Bi kêr hev werin ji salê rokê. Ji ber hev negirin ava wê cokê. Ez Berzanê Etê me, ez ji gundê Etê me, ez ji mala Etê me. Ez jî hatim vê dinyayê wek hemû zarokê li vê dinyayê. Sala 1981 Hatina min li vê dinyayê çêbû li vî gundî. Çêbûna min li vî gundî çêbû. Ez jî wek hemû zaroka me jiyana xwe derbas kir, jiyana gundayî. Yanî çûkaniya me gelkî xweş bû. Paqijbûnek di dil de hebû, rahetek hebû. Em di kenefê ca xwe bavê xwe de bûn. Em gelkî kêfxweş bûn. Taban zaroktî a me gişa wek hev e. Yanî em dibêjin zaroktiya gunda giş bi hevdû girêdayî û giş wek hev çî dikin. Em derdiketin bavê xwe li navan kuleka, nav pez, nav rez. Em diçûn ser bîra, em xweşayî derbas dibûn. Piştî vê demê taban mere mezin dibihin bihin. Em giyan sala Ji emir şeş. Em çûn dibistanê. Dibistana gund bû. Em dibistanê de gelekî me fêm nedikir mesela çi ew mamostê jêhatî tune bûn. Golo derzin mezbût bidin me, tiştin xweşî bidin me. Elmuhim me jiyana xwe derbas kir şeş sala bi vî halî. Piştî wê em derbasî aliyê merhela dua bûn jêr dibêjin merhela edadî. Em derbasî em çû bajarê Hisiça. Ez bûm talib li bajarê Hisiça li medaris gelkî ser me zehmet bû. Ji ber ku kes wê demê dê nedihat bajara. Ca me û bavê me li gunda bûn, ehlê me li gunda bû, em tenê bûn, em zarok bûn. Jiyanek zehmetî me derbas dikir wê kesî dê. Yanî cana jê ehlê gund dihatin beled. Me yeqîn nedikir ku em wa bîn kewnê ku in û me di her roja ew neyît û me digot qey me tişkî nêdîtî. Em jî wek van tilava em diçûn û dihatin wê çaxê dewam di dewam bû. Zehmetî me gelek didî, birçîbûn me didît. Wê çaxê seyare tune bûn, çûn û hatin tune bû ebeden. Kêm bûn, gelekî kêm bûn. Em gelkî me acizî dikir ji wê merselê. Û em giyan, ez giyan merhela niha min dev jê berda ji ber zehmetiyê. Xwendina xwe heya min ha kir min neh nestin. Jê pê ve em mal wê dikê. Du wê demê re ez hatim gund şixulê sê salan mam ez karê cotkarî jî nikarim bikim. Kar mar nedikirin neçûm avdan û mavdan lê karê gunda ev ê. Avdan me avdana gunda heyî û berpez heyî me ev tişt nekir. Ez yek jê ez hinkî ji van mesela az bûm. Min xweşiya xwe di vir de nedît. Ez min li beled kar kir. Min li beled kar kir li taban el metamat şixulî. Ez bi mamostê ê karê sebî re şixulî. Me dema xwe hinkî dûr jî derbas kir. Piştî wê bû leşkerî. Navê min ê leşkeriyê hat ez çûm leşkeriya xwe kir. Ez çar sala mam. Vê alemê du sal û nîv bûn ê me kir çar wê çaxê dem wêlo dixwest. Leşkeriya xwe min li bajarê Tedmir kir. Teqrîben du sal û heft meha ez li Tedmir mam. Ew jî zehmetî bû. Sahra bû te fêm kir em nav wan çiya dibûn tirs hebû. Xwedê min li wê dekê jî jiyana xwe bi zehmetî derbas kir. Piştî wê ez çûm Şamê. Em neqilîn Şamê li wê dekê jî sal û sê çar meha em man. Ez hatim Serrihîn. Ez hatim malê ez piştî fitirakê li vir mam şixulê sê çar meha ez dîsa vegeriyam Şamê. Min karê xwe li vir nedît. Ez kiyam Şamê min sê sala dîsa el Şamê mam. Li wê dekê jî me ti jiyanek wilo xweş dîst nedî. Yanî karê me tim bi jiyanek zehmetî derbas dibû. Ez vegeriyam bajarê Hisiça rabûm karên bi dostar kirin. Alîkarî min bi wan re dikir hinkî çî. Di wir de min dixwest ez xwe bielîmînim mûsîqa. Min ji xwe re tembûr anî. Min du sala min karê tembûrê kir, min lê dixist, min dikir nedikir ez berdewam nedibûm. Rabû min sekinand. Di vir de ez vegeriyam karê xwe yê din, ez sehiyê şixulîm, 18 sala sehiyê şixulîm. Taban karekî bi zehmet bû ew jî. Gelkî gelkî zehmet bû. Lillahî elhemd ez di wir de de taban berî vê karî jî ez zewicîm. Di not û yekê ez zewicî meha şişa. Ez bûm xwedî mal. Me ji xwerxanî lê kirin. Me xwe bi cî kir. Taban heya berî wê çaxê jî ez gelkî diteebîm. 2003 de me emeliyat dîs çêkir. Min dev ji vî karî berda. Min çi kir? Min dikanek a xwarinê xîzaiyê min ji xwe re di mal de vekir û min tê berdewam kir. Ê bi xwedê karê min gişî zehmetî derbas bû. Li vir de zarok çêbûn. Heta me îdara zaroka kir û zarok mezin bûn em jî hin bi hin bi wan re dimeşin. Taban zarokê min lawk tune ne. Pênc keç li cem min in. Ez gelkî bi wan re teebî me û gelkî min xwe li ser wan kir. Keçika min ê ewil edeb îngilîzî ew ê xelas kir. Ya di dua doktorayê sala siya ana îxtîsas dixwîne. Ya siya me da bi mêr ew jî ana camiayê li Ewropa. Yan çara hendesa medenî ana dixwîne sala pêncayê û ya di jî ew dibêje em hûdê biçûk ana sefa dihayê û dere dibistana xwe ew jî. Ê jiyana me wilo derbas bû. Me tişkî xweş di jiyanê nedî. Kewnêke in û em gava ke em çêbûn ne em maldar bûn. Te fêm kir. Û ew erdê zêde li cem me tune bû, karê zêde li cem me tune bû. Giş taba me bû û keda me bû û derbasbûnek bi zehmetî bû. Jiyana me, kara karê me mişter got min dikanek vekir di malê de, heta niha jî ew dikan li cem min e. Welakin ez çi dikim yanî min nekirî karekî xwe çîk ji xwe re. Mektebek eqarî li cem me heye, dimnê malê de ye ew jî. Ez ji xwe re carna di wê dekê jî karê xwe di wir de jî dikim. Yanî em jiyana xwe bi paqijî derbas dikin. Ke wek bêje gepa nanê xwe em dixwazin bi rehetî û li bi hidû û bê eyê meşakil Ez karê xwe xwe bi xwe dikim. Te got erê. Ino ez herim mutabata kevim û herim tiştin valî valî çî bike ez nakim. Û zarok jî înşallah wê ji ana pê ve alîkariyê mir bikin. Te fêm kir ew jî giyan merahilê xwe. Û ez gelkî kêfxweş im di nahiyekê nahiya nefsî jê re dibêjin ino ez min heqê zarokê xwe da wan. Min her yekê wek bêje misteqbilê wan min xist destê wan. Ez ser wan nebitirsim. Yanî ne wek bê muaxize hinek hene te got erê. Yanî heger keçê xwe bidin didin kesî feqîr, diezibin, ew jî wek wên biezibin. Ne eva ya me ew cahez kirine. Her tiştê wan cahez elhemdulillah. Helbesta min jî ez zû di dest pê dikim. Yanî tê bîra min hîn ez lêşker bûm. Min di wê çaxê datanî. Min wê çaxê datanî ji berî yanî dikare bê ji wextî 35 sal çê bibe. Lakin me dîwan çê nekirin û ez li şehretê negeriyam. Tamam. E min dixwest wilo ji xwe re bê. Welakin min weseqandine rokê ji roja wê wê lazim bibin. Ez zanim wê lazim bibin. E û bi xwedê em jiyana xwe wilo derbas dikin. Ev helbestê min jî teqrîben giş Li ser miasatê mujteme in, li ser miasatê milet in. Yanî bi şekil am in ez tişkî wilo naxisînim. Te got erê. Bêtir dikare bêjî bi mana îctîmaî ne. Ev helbestê me ev in evana û gelek helbest cem me hene bes ez dernaxînim. Te got erê. Û hinekî dengê min jî cem Xwedê xweş e va ne ji cem min e. Te fêm kir. Hinekî stran jî ez kêfa min çêr tê ez ji xwe re cana dibêjim. Û Alem dengê min diecibînin. Hêm belkî ez naecibînim bes alem dibêjin xweş in. Gelekî carî min daxistî sê stran min daxistin. Gelek resail ji min tên û kêfxweşiya xwe jê tînin. Carekê ez bi seyarê dimeşiyam, ez şarakê derbas bûm zikakekê re min dî pîrek rûniştî. Min li pîrê nerî, min zanîbû pîrê bindestê ji qîbelî bûka xwe yan layê xwe. Xanî gelekî xweş e. Temam. Lê ev pîraya ez bînim li ser cilkekê rûniştî cilekî nexweşik û çekin nexweşik lê. Walla ez sekinî mûlo pîrên min rî wekekî tê çi pirsê bike ez meşiya. Ez hatim ew pîraya ji bîra min neçû. Min got ez bihurîm gelek car min dî pîrek rûniştî. Li ber xanîkî gul û dar çek û cilê neşiştî. Min got pîra ca diyar, got were dilê min miştî. Navên bû pîra gemar bi saxî van ez kuştî. Car cî û warê min ma dîwar Dengê xebera xweş tê. Mala kurêm qata çar Hindirêm ax û beş tê. Ev ziftan ev ser mûsar Dereza nîvê teştê. Kela havîna dijwar Çermê laşên biriştî. Layê min axo muxtar Êvarî ew bêhiş tê. Li ber jinê kirkî bar Wek sêxaşa li piştê. Sûndan bîzdanê cebar Bi mezgeft û laliş tê. Mana min cînê dibû bar Mirna min mêrg û deştê. Eva pîrê û hinkî tesîra xwe li min kir. Ev jî yanî ez vê dibêjim li ser çi kesê li ca xwe nemiqate, çi kesê li van pîra nemiqate, pişkî miqateyê li van pîra bikin heya jiyana xwe bidin. Hûn zanin ku hepsa Wêranê hat şewitandin. Wê çaxê hat xuyakirin bi destê kê bû em nizanin. Welakin iştexalî çêdibû. Gelkî tesîra xwe li min kir. Ev mewala ge ez ev strana ge ez ser bêjim yanî dikare bêjî waqi'î jî. Çilo wek min gotî ez min kiriyê jî. Ez çûm ez çûm zindanê, ez çûm xostixanê, min kes dîtin, ew kesê ana ge ser wan bêjim ewana min dîtin, ew muasatê hanê di nav milet min dît. Ez gelkî tesîr li min hat. Rabûm min ev helbest gotin û min ji xwe re kir stran û min awaz dayê û ez nizanim belkî awazên hinka bijî û lakin mir derket. Werê wey lê lê wey lê lê wey lê lê wey lê wey lê lê wey lê wey lê lê wey lê lê wey lê lê wey lê lê way ax. Werê lê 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 dayê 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 dayika min ê lê oy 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 ax wey lê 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 oy oy ax wey lê lê wey lê lê wey lê wey lê lê wey lê wey lê lê wey lê lê wey lê lê wey lê lê way ax. Werê lê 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 dayê min ê ban dikir fermanê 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 wey werê fermana gelê bindest li her alyanê li alîkî dibarîn însanî du xerdel û dermanê werê li alîkî gum gum û hum huma van firok û teyara li ser wanê li alîkî dikujin serok û rêberê me yî pirzanê. Werê li alîkî mirov dibin êzing li hundirê zindanê lê way ax wey lê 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 way wey lê lê wey lê lê wey lê wey lê lê wey lê wey lê lê wey lê lê wey lê lê wey lê lê way ax. Em yek dijî pê bileziqînin yek evînî hinkî. Ev jî ya min e. Were lolo mêvano ay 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 lolo mêvano ay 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 lolo mêvano ay lolo mêvano loy. Ax weylo weylo lo weylo weylo lo ax. Were kuro dîno ma xerabo min ê digo were mala bavê min keçikê bi mêvanî were tê derbas bi aliyê malê tê jî rûnê bi giranî tê çengal gala ji hovê bavû birakê min ra bêja bi rêzanî wey erê hego tu nakê hovê bavê birayê min firoşin bi erzanî lo ax ax wey lo wey lo lo wey lo wey lo lo ax. Ez ê vê bi stranî bêjim ev ji helbesta min î. Ne zûde yê, helbestek evînî yê û ez bêjim wê xweş bê. Yar yarê yar tu yara min î, tu mêwe xweş ê li dara min î, sed gulê rengîn Li buhara mînî, li buhara mînî Gavaz dibînîm dil disekînî Yar gavaz dibînîm dil disekînî Yara min rûnişt li devê derî Pişta xwe da min wê qet nenerî min bang kirê yar yar ew nezî virî ew nezî virî hêsir hatin xwar ji êşa serî hêsir hatin xwar ji êşa serî werê mala me tiyê mêvanî Em ê rûnên yar li ser wî xanî gund mezinî yar yar ma kî pê zanî ma kî pê zanî Em ê derkevin ji reşa zindanê yar em ê derkevin ji reşa zindanê Bi hewer bikî yar ez nema karî Dûrî te bikevim bi yekî carî ha dûrketina te we gora tarî we gora tarî tenê bimînim li serê wî carî yar tenê bimînim li serê wî carî ax. Û ehl û sehlen bi hatina we û ser çavê me hatiyê. Û dîsê em kêfxweş in bi hatina we ser çavan.